Destpêkê ez bixêrhatina we gişa dikim. Em ez Wesîla Semîr Xelîl im. Ez hevseroka Nadiya Qendîl im. Taban ev sala me me dest pê kiriye em haziriya xwe vî dewrî dikin û îro îftîtahî bû. Taban Nadiya me Qendîl û Terîq bûn. Em salek em bendî vî dewrî bûn. Mecaziya xwe kir taban korona çêbû em pişkî sekinîn û dîsa kê me dest pê kir. Xwedê pişkî bi zehmetî hebû bes baş bûn. Em pênc ferîq in. Qendîl û Terîq û Peyman û Ehlê Amûdan in û Cezîrê. Serkeftinê ji gişar dixwazin û em ji nadiya xwe jî destpêkê teban dixwazin. Ey armanca me ji vê dewrê em ke jin em jin ev sala me di duayê me şarikandî di dewrê seyîdata de. Sala ewil em mişarikîn em tanî derketin îsal sala me di duayê û înşallah îsal jî em ê tişkî baş bikin. Înşallah em dest yanî em dixwazin hîntir endiyê me nî din jî bifeelîn seyîdata ji bo gelek endiyê me hebin û em bişarikîn tê de. Dicle Husênî emrê min 20 e ev sê sal ez cihê xwe Diyana Qendîl digirim. Îro jî wek bê destpêka dewriyê em hatine li vir bişarikînin. Ji xwe me xwe hazir kiriye yanî ev sê salê me em vê nadiyê de em dişixulin em bi ser xwe dişixulin ji bo destpêka vê nadiyê û îro jî em hatine mubara me nê ewil e sifteheya dewriyê ez di ez di mubarê de ez di hicûmê dilîzim. Ev hilmê min bû bavê min muderib bû her timî me li şarê me ji xwe bi gogê dilîst. Min got îro bise ez herim nadî dest pê bûn min got ez hem ji xwe tika min nadiyê de û bavê min nadî ava kir û wek bê em em ketin nav de û ana jî em cihê xwe diyana qendîl dikirin. Em li ser bilata derbîn destpêkê dûra em çûn ser axê yanî mel'eb vala tune bûn û mel'eb jî dûrî me ne. Ji xwe mel'ebek yanî nêzîkî min heba û giya em ji xwe ji derbî bane ji ber ku Dewrê me kiştik ser giyayê yanî ne ser axê ne. Ana em elmîn ser giyayê û gelek sabat mer çêbûn mesela temez qarbîta û evana gelek mer çêbûn bes me me derbas kirin. Ez serkeftinê ji hevalê xwe gişar dixwazim û ez dixwazim çi yekî ku kêfa ji goger were bê tevlî bibe û bera yanî va adet û teqalîda bişkîne. Navê min Xatûn Mubret ji bajarê Qamişlo. Em hatin ji bo keçikê me dilîzin Kuret El Qedem. Em ê li wan binerin kêfa me tê wela ku dilîzin. Berê ev lîstina Kuret El Qedem yanî gel anha îca wilo bûyî wa dilîzin û em kêfxweş in û bi wan serkeftin ji wan gişa re. Yanî jî wa ehlamê xwe diheqiqîn ne wek me berê yanî berê ev tişt eyb û yanî kes nalîze lê ana bûyî xwe yanî serkêfa wayî û ji wan xweş.